Em ê guftugoyekê di derbarê Rojavayê Kurdistanê Sûriyê li gel birêz Rêmî Fîrat bikin ku sînatorê Fransî ye ji Fransayê ve bi me re ye birêz Fîrat dem baş. Fransa niha dikare çi bike ku Kurd li Sûriyê ji mafên xwe bêpar nemînin ew derfete ji destê wan neçe? Ez bawer dikim ku berpirsiyarî berpirsiyartî herî bêtir li ser civaka navdewletî ye ji ber ku wan hiştin ku Sûriyê yekîtiya xwe vegerîne û rastî gelek astengiyak hat û bi taybet ji bo Kurdan di warê siyasî de ji bo Rojava û ev yek vê tiştî tiştekî li ser me ferz dike ku em beşderda dibin li beramberê Tirkiyê. Ev ev binpêkirinane refz dikin tiştê ku îro çêdibe piştî rûxana rejîma Esed û parastina tevahiya pêkhateyên Sûriyê û bi taybet Rojava û bi taybet jî Kurd. Û ev bi awayekî mezin dihêle ku Kurd bawer bikin ku bi ewlehiyê hest nekin. Tiştê ku dibe divê ku civaka navdewletî Birêz vê yekê red bike. Niha du givaş li ser Kurdan hene. Yek ji Enqerê yek jî Şamê heye. Fransa dikare mekanîzmekê bibîne yan çi mekanîzmek baş e ku givaşên Enqerê û Şamê li ser Kurdan kêm bibin bêyî ku aloziyek derkeve? Wek parlamenterekî zanyariyê min tune ne derbarê tiştê diplomatîk, karê diplomatîk ku îro Fransa dike ji ber ku hikûmeta Fransayê Nikare parlamenterekî Ferensî nikare di vê yekê de beşdar be. Ev pirsa ji hikûmeta Ferensî dike. Lê ez dixwazim bêjim ku Emmanuel Macron ji bo îro ji bi Amerîkiya re danûstandin bi Ewropiyên din re divê divê danûstandin hebin ji bo parastina Kurdên Sûriyê. Ev jî Ev jî karekî moral e ji bo Emmanuel Macron. Em nikarin em bihêlin Kurd bikevin. Ji wan alîkariya me di şerê dijî DAIŞ'ê DAIŞ'ê kir û weke parlamenterekî zanyariyê min tune ne tiştê ku bi giştî dibe. Baş e, eger zanyarî li ser kar û hewlên Fransayê jî te nebin, bi nerîna te çi mekanîzmek baş e ku hem bikaribe gefa Tirkiyê li ser Kurdan nehêle û hem jî givaşên Şamê yên desthilata nû li ser Kurdan nehêle bi hev re li hev bikin ku statûyeke Kurdî hebe? Îro divê divê her kes bi helwêst re divê hemû êrîşên li dijî Kurdên Sûriyê bên rawestin û divê ev yek bê rêgirîkirdin, divê Erdogan bê rawestandin ji êrîşên xwe û divê êrîşên asmanî werin kirin. Ti êrîşên asmanî ji aliyê hêzên Kurdî ve di Rojava de li dijî Tirkiyê nehate kirin. Lê ew kesên cîhadîst ew jî ku li bin bin baskê Tirkiyê ne, ev yek dihêle ku ku ez naxwazim ez naxwazim biaxivim li aliyê hikûmeta Fransiyê. Baş e. Lê hikûmeta Fransayê bi bawera te dibê çawa reftarê li gel Tehrîr Şam bike? La France a rouvert son ambassade. Fransa bi proseya navdewletî de beşdar e ji ber ku ew tiştekî girîng e. Rejîma Esed hate rûxandin li dawiyê û ez nikarim ji ber desthilatên Feransa re biaxivim lê ez bawer dikim ku tiştê Feransa dikî tiştekî baş e. Baş e. Hûn li vê derê li Ewropayê dibînin ku cudahiya boçûn û nerînan di navbera welatên zilhêzên Ewropî de hebe li ser Tehrîr Şam. Hindek bêjin dikare reftar pê re bête kirin, hindek bêjin nabe yan hêlên sor bo hebin. Na ez hestiyek hesteke min heye weke Ewropayê ku rejîma Esedê û li dawiyê kete xwar gelek dirêj kir şoreşa Sûriyê ji 2011 ve dest pê kir gelekî dereng hate rûxandin ji ber ku Ji ber ku Heyet Tehrîr Şam hate ser desthilatê lê tiştê ku pêkan e ji bo parastine em pêkhateyên civaka Sûriyê biparêzin. Ceme Krîstiyan hene, Kurd hene, Êzîdî hene û Sunî jî hene û Durzî jî hene, Elewî hene û Şîî hene. Ev mozayîke gelekî zengîn e û gelekî dewlemend e ji bo Sûriyê. Divê civaka navdewletî û bi taybetî Ewropayê wan pêkhateyan biparêze û divê divê rij dibe ji bo bihêle hikûmeta Sûriyeyê ya nû wan pêkhateyan rêzê li wan pêkhateyan bigire û ku alîkar bin di avakirina Sûriyê de ku rêzê li xelkê xwe digire. Ji roja ku Sûriye, dewleta Sûriyê çêbûye, Fransayê rol hebûye di vî welatî de û roleke desthilatdarane jî hebûye. Niha Fransa amade ye ku hema rola xwe bibîne di Sûriyê de ji bo ku bikaribe demokrasiyê di Sûriyê de bicih bike. Fransa nikare weke berê tev bigere lê Fransa wek welatekî Ewropî ezmûna xwe heye di Sûriyê de ji ber ku helwêsteke xwe erênî hebû di şerê Sûriyê de ji bo pêşeroja Sûriyê. Gelek spas birêz Rêmî Firat, senatorê Fransî ji Parîsê ve tu me re bûyî. Spas.